Bînerê me ji xwe niha jî em li gel Yabo rûniştine ka em bi hev re wî nas bikin. Merheba Yabo. Ser sera. Em dikarin navê te nas bikim xêr? Inşallah Mehmûdê Hej Salih. Yabo em dibînin ku tu li gundê Xeşmayê jî. Em dixwazin ku tu hinkî ji me re behsa tarîxa vî gundî bike, dîroka vî gundî bike. Kê ev gund ava kir wekî pirsa destpêkê yanî? Ev gund beyar bû. Bavê min û herdu apê xwe, herdu birê xwe hatine ev gund ava kirin. Ev 100 sal çêbûyî zêde divêm kiriya bû. Û em tê de stirîn û em tê de nê ji malbatkê pêv tune em her sê biran û her sê em in. Ya bo te ji min re behs kir te got ev erd beyar bû. Çima beyar bû wê çaxê? Wê çaxê ev mesailê hesin tune bû û xelk dijminê hev bû. Kîkan di vî erdî de bû, di ber hidûda de bûn, di van gundê ava de bûn. Te fêm kir xeyo evaya berrî bû. Ji ereba jê re û ji kurda jê re. Em bi şevê tê bîra me. Tê bîra me Wek şerek jê belo şevê diz diketin pezê te, diketin zadê te, xelkê tifing berra wan didan, te vêm kirayo. Yanî istiqrar li vir tune bû. Ya bo ev gund tenê beyar bû yan gundê derdorê jî beyar bûn? Ev Tireşît û ev Xeşmay û ev Golay û ev Mişefay û ev giş ev mentîqa hanê kes nikarîbû lê bisekiniya. Illa yekî mêrik zilam ba lê bisekiniya. Û bi cota hebû tu terektorî tu nebûn heyra. Cotê te hebû ê me hebû ê din hebû me ji xwe re carê wesilak erd me dajot û diçinî me bi dehsê jî diçinî ne bi derasê jî. Ya bo berî niha bû jî te ji min re behs kir te got yanî Fereza wekî fitneyekê dixist nav eşaîrê mentiqê de, çend bêjin kîkan be, çend bêjin eşîrê wekî dîtir be, dişt ku şer di vê mentiqê de çêbibe. Ev yek hebû, tune bû û ser lê hazir bûn yan ji wer hat gotin? Şer di orta Begara û kîkan de bû. Şerekî mezin çêbû. Belkî 100 zilam tê de hat kuştin. Îcar ne xasek ji bo vî de. Am. Begara ji dêrê û heya vir bûn. Û kîkan jî heya Tirkî û vir de ji kîkan bû. Wê şexê hidûd mudûd tune bû. Ha. Ya bo hûn bi xwe we behs kirin we got em sê mal in. Yanî ji sê mala dest pê kir herî kêm. Ji kîjan eşîreyê ne? Hûn ji ku de hatin? Hûn destpêkê bêguman ne li vî gundî bûn. Tirkî bûn bavê me, kalkê me. Em mervê me li Tirkî pir in. Em daketin vî erdî me hinek li gundekî wan me ji xwe re felahtî dikirin. Felahtî jî ne pera bû, ne bi şîka bû. Xwe tu bi şakûtê erd bajo de. Îca bavê me qayil nebû, rabû hat ev xiribaya ava kir. Çi qasî alemê ku hûn ava nekin û hûn di nav şer de ne û di nav alemê de ne kur û ez ê ava bikim hema şed bibirak bin. Û ava kirin ana ev gund em kişila wê sê biran e. Eşîr ji kîjan eşîr? Sê sê bes. Bavê min bû herdu birê xwe. Ew ya layê layê apê min. Ew ê din layê apê min e. Gund giş bûn. Îro Xwedê mezin e ez mezinê wan mame. Ê din giş mirin ez mame. Ya bo em dixwazin tu ji me re qal bikî dema tu ciwan bû xortaniya xwe te çi kar di hundirê vî gundî kiriye? Erdê we heye tune ye çend dolim e meîşeta we li ser çi di hundirê vî gundî? Herkê 500 dolim erdê me bû. Her birak 500 dolim. Û îca zariyê wan çêbûne, te fêm kir xeyo ê hinka sê lawin per lev û parê kirine. Me bîrê behrî tê kolanê em zada av didin. Em av nedin ew jî wek van salê xerab çênabe. Te fêm kir? Yanî gor min ji te fêm kir jiyana we yan meîşa we di hundirê vî gundiyê li ser zîraetê. Ser zîraetê yek çar kulekî wî jî hebe pez yek çar kulekî wî jî hebe pê dieyş. Wî sal tu dibîne sal çawa ye? Min û te kesayetekî bi emrê xwe mezin e, tu xwedî tecrûbe ye, tecrûba te heye. A yanî tu tu îsal. Xwedê meşandin hewayê tu dibîne av didin. Avînê. Ê min avî, ê wî avî, ê layê apê min ê din avînê. Te fêm kir. Bes erda bejî îsal dusal çênabe. Hinek erdê me hene bejîn û me destê xwe jê şite. Eger te dixwazî tiştekî bêjî meselen çîrokeke bi te re çêbûye tu bixwazî tiştekî bêjî. Xwediyê çîrok ma heyran û zanê em derdiketin berjiyê bi pez re em xwediyê pez bû nav ereba û em dihatin vî û vê derê û em û ereb jî Yekê gehevekî wed'î me digot dost in. Ev ê kir. Me nan didan wan û me xwe didan wan dihatin cem me. Ma çîrok çî ma û çîrok wer me dîtin û çûn wer me dîtin û çûn. Erê. Erê. Rast. Saeta we xweş. Saeta xweştir gelkî bi xêr e. Careke din jî em ji te dibêjin spas ji bo te. Bavê we bê. Ev gelkî baş e. Gelekî baş. Erê. Em em Yanî hedef jî çi ye ya bo ku em kesî wek te bivînin, him em tarîxa xwe vedigerînin, dîroka xwe vedigerînin, him em nifşê nû hatine tu bikê nekê em ne ji adat û teqalîdê xwe fêm dikin wekî we ne dan û stendina me ew qasî bûyî civakî ji ber ku ev pêşketina teknolojiyê û pêşketina telefon û amûrên wê û alatê wê. Piştî ku têkilî di navbera me qut bibe, îtîsal di navbera. Na welleh vêya baş e. Vêya baş e mere sual bike ji însanî ki dan û sendin bi wekî din kiriyê. Ba tu bi xortkî nuh re tu bik wê çi ji te re bêje. E nizane. Bes wellehî we billehî we tillehî tiştê ki me diyê emrê min vay li dor heştêyî ye. Fêm kir bavê min di vir de miriye, apê min di vir de miriye. Bavê me û apê me bi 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 zilamtiya xwe di vir de man. Ya hina qebûl nedikirin xelkê. Wah ça tu erdê ya beyarê de tê tê ava bikevê. Tê ça bisitirê. Diz pir bûn, xerabî pir bû. Îro rodê dewletên hikûmetê yekî dilê te lê xerab be tê lê gilî bike balî biheriqîn. Werî wî. Saeta te xweş be. Memnûn im. Tu sax. Merhaba Yadî. Ehlên, ehlen ve sehlen. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Enûd Husên. Ser çavan. Sax. Yadê em dibînin tu li gundî jî bi xwe. Min ya ke pirsa me her car jî em dikin. Tu bi xwe ji gundê yan tu li gund min zewicî bû çend salê te tu li vî gundî em dixwazin ji te nas bikin. Bi xwedê ez li Hesekê bûm. Ev 16 17 salê min ez zewicî me. Sê zarokê min di keçik û lawikekê. Bavê wan lawik sefê ewel bû bavê wan wefat kir. Her du zarokên min biçûk bûn. Û bi xwedê ewilî te dî îşet xweş bû elhemdullah yanî pere hebûn îşet xweş bû ê bi xwedê aneka te dî tu zan pê îşet nexweş bûyê yanî tişt biha bûnê elhemdullah bi xwedê îşetek elhemdullah diqedê. Yadê pirsa min te qal kir 15 sal 16 salê te tu li vê gundiyê bi xwe. Van salan te çilo derbas kir danûstendina te bi xelkê gund bi taybet got ji Hesekê bû jî din ji vî gundî bû. Danûstendina we baş bû. Hûn xelkê gund çilo bûn ji hev dûr te çi kar kir di hundirê vî gundî de jî em dixwazin nas bikin. Ê bi xwedê kar ê malê yê te dî karê malê me re dike û bi xwedê durakê jî elhemdullah wele gund giştik yanî ji hezrane zêde gund giş baş in û elhemdullah gij min hez dikin û qedrê min digirin erê wele yanî mezin û biçûk giş elhemdullah û bi xwedê karê malê aha ev ê. Wekî dîtir te behs kir jî yanî hevjînê te çû ser dilovaniya xwe rehmet kiriye rehma Xwedê lê bijî. Wekî dîtir meselen ana îtîmada we li ser erdê pezê we heywan pez xwedî dikin yan na dixwazin vê yekê nas bikin. Na wele pez tune aneka me îhtîmala me ser erdê em dê îşela yanî sal bi xêr bi îşela wê bê û em ser vê yanî erê erê wele. Erdê we bi xwe edî yan avî? Edî berê seqî bû. Ji te dît bîr rahiştênê rahiştin mitora wan û ji aneka edî diçînin. Belê. Em spasiya te dikin got em mêvantiya me erê kir jî got îro jî em li cem te rûniştin gelekî spas. Ser ser çavê me ehle û sehle bi hatina we. Merheba. Ser sera ser çava. Ehlen û sehlen. Sax û birabî. Em dikarin navê te nas bikin? Xidir Mihemed Hec Xelîl. Ser çavê min. Birayê Xidir em dibînin tu li gund e. Îro wekî tu mêreke di hundirê vî gundî de tu çilo rojê xwe derbas dike di hundirê gund de karê te dike di hundirê vî gundî de. Dikarin tu Xwedê karê me zîraet e. Belê. Avdan e. Em pez xwedî dikin. Belê. Zîraet û avdan e. Karê me îtîmada me ser zîraetê ye. Em wilo heyata xwe derbas dikin. Em di dara dişixulin mesrehek me yê dara heye. Karê me ev in. Zîraeta we meselen erdê li cem we çend dolim e, idî ye û seqî ye û. Bi Xwedê erdê me yanî her yek ji me pênc bîr li vir li cem me ne. Teqrîben her yek dor 200 dolimî ye û îdî jî her kê dor 50-60 dolimî ye. Bes îtîmada me gelekî ser zîraeta avî ye. Te ji min behs kir te got pezê me heye yanî ji bo malê we aniye yan pir e hûn tîcaretê pê dikin dixwazin tu qala. Bi xwedê pez ji bona malê ye. Wek dibê îşeta me re mentîqe çilo ye û xas ev gund. Pez û zîraet e. Êk îtîmada wan gelekî li ser ti kar tune ji xeynî pez û zîraetê ye. Îtîmada wan ser pezê ser zîraetê ye. Pê îşeta xwe dikin. Ji xwe yanî ev yek gelekî baş e. Bi taybet di vê dema hanê di goktîfa zatî di hundirê mala mero de hebe mero pêwistiya mero ya haceta mero bi tiştekî ji derve tune be gelekî baş e. Te ji min qala bexçeyê dara kir. We çawa kiriye, çiqasê ye mesaheta wê? Darê hûn tê diçinin ji bo firotinê ne yan ê wey we kiriye wek mezreakê ji xwe re? Bi Xwedê ê me dor anaka 25 dolim li cem min e. Dor 3000 dar e. Darê tirî ne, hejîra ne, darê mişmişan e, darê sêvan e. Ê me me dixwest ji bona ku îtîmada xwe demser din îşeta xwe jê bikin. Yanî em kengî werin cem te darê sêva mişmişan? Wellahî tu karibê hema di meha ew eyarê wan de dibelişê, digirê. Heya hizêranê wan jê tê firotin û jê dixwin û kengî hûn tên ehl sar. Sax be. Ava rêhan tişt ji bîra min dirin dikar bîn bîra min wê çaxê. Ela kurên erşîv jî heyî tê de. Em dixwazin wekî Mezraa xwanê yî. Karibê bisewirî. Wekî dît mezraa bi xwe girêdayî gund e. Girêdayî gund e. Girêdayî gund e. Sê mezraa di gund de ne. Hinek di do ê zariya apê min in û yeka min e. Û me şekilan diyê fêkî û gelekî nacih û xweş û baş e. Yanî teqrîben çend mal di gund hene ana yanî ne ne serkê bav çend mal hene yanî? Teqrîben dor 15 malan e. 15 malan. Tamam giş îşeta wan ji vî ser vî erdî ye û ser zîraetê ye û ser pez û her kes ji xwe re karekî dikin. Rast e. Wekî dîtir jî min dixwest ku ez pirs bikim. Tu mewqeyê cografî yê Xeşma ji me re bêje. Mesela ji aliyê şerqî de, ji aliyê xerbî de, ji aliyê rojhilat, ji aliyê bakur, başûr dikaribî ji me re bêjî wê baş be. Ev gunda Xeşma Sorkî ne. Xerbî me Hesikê em dibên Mesîhî ne. Erdê wan e. Qubleyê me Erdê Miçefa ye. Şerqî me Til Reşîd e. Riya Dirbêsiya û Hesekê hidûdê me wan e. Ji alî em bên çiya de, şemal de ew ji erdê Meşqoqê ye, erdê Mesîhiya ye. Mesaheta gund te ji min behs kir te got em pênc bîr tê de yê her bîrek 200 dolim e. Gelo zêdî wê heye? Pirsa me ew. Xeşma erdê wê 3000 dolim e. 1500 ê Sorkan mala Meyron ê me yê û 1500 ê mala Xelo yê. Mala Xelo çolbasan in ew. Belê. Cîranê me ne ji ewil de ji eyamê kalkê me wan de em şirîkê hevî vî gundî ne û heta aneka em şirîkê hev in. Hîn erdê wan jî li vir mewcûd e. Sê bîrê wan li Xeşman ê wan jî erdê wan seqî ye. Û em wan şirîkê hevdû yê gund in. Nêvî ê me yê nêvî ê wan in. Belê. Yanî te behs kir jî gund ne ewqasî mezin e. Dan û stendina we di hundirê vî gundî de wekî malbatî çawa yê? Bi erk û berpirsyartiyê hev radibin û wacîbatê hev radibin di vî warî de? Ev gund ji ewil de eleqetê wan baş bi hevdûr gelkî xweş in û. Kêfa wan ji hevdû jir tên û ti xîlaf di vî gundî tune û ti meşakil tune. Him merivê hevdû ne jî û eleqetek wan î gelekî xweş bi hev re heye. Îhtîram heye. Yanî binê gotiba jî ev gund bi xwe li ser xetekê dikeve ku bakurî wê Kurd in piraniya xwe û başûrê wê jî dibe ku birayê me yê pêkhateyên Ereb jî heye. Dan û sendina we bi hevdû re çawa ye wekî Kurd û Ereb di vê herêmê bi tevahiya wê de di vê mentiqeyê de? Dan û sendina me bi birayê me Ereb jî gelekî eleqetê me wan xweş in û eleqetê me bi cîranê me yê Mesîhî ya gelekî xweş e û tu meşakil tune in û eleqetê me wan felen bi hevdû re gelekî xweş e. Di kêfê de be, di eza de be, çûn û hatina me bi ser hevdû de heye û eleqatê me ti meşakilê wan tune ne. Ne ê me û ê wan bi hev re tune ne. Em spasiya te dikin ku te hinek ji dema xwe da me. Gelekî spas. Ser serê me. Ahlan û sahlan hûn sax bin û saet xweş bin. Merhaba. Ahla ve sehla. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Navê min Bedîa ye ji mir dibên Ca Mehmûd. Gelekî bi xêr. Ol tu sax bî, Xwedê ji te razî bî. Sax bî. Dayika Mehmûd got îro em dibînin tu li gundê Xeşmayê jî. Tu bi xwe ji gundê yan tu li gund zewicî jî em dixwazin vê yekê nas bikin. Ehla ve sehla, ser çavan û bi xêr hatinê. Wala ez 23 salê me li vî gundî me. Ez bil esl Kobanî me. Û ev gundê me yê mala min ê û sax be. Yanî te behs kir te got ez ji Kobanê me ez li vî gundî min zewicim jî. Tu bike neke hinek îxtîlaf jî heyî carê diriya meselen em bêjin hinek adat û teqalîd jî carê dibe îxtîlaf bibe. Bêguman nêzîkî hev in jî lê carê dibe ku îxtîlaf jî hebe. Te ferq û cudahî di navbera Gundên Kobanê yan bajarê Kobanê û yê Dirbêsiyê çi dî wextê te hat vê der? Quran ferqek mezin hebû. Belê. Bes piştî vê sewirê yanî giş tebe giş bûn yek. Belê. Ferqa wan giş yanî tiştek di orta wan tune bû. Bes ewilî ferqek mezin hebû. Belê. Yanî heyateke dixeyîrê. Zehmetiyê te kişand eweliya te hat çi bû? Quran tu zehmetî tune bûn heya ez erfîm ser cew û mentîqayeke bajareke heya me yê diewid ser wî civa ana em bûn ji vir. Erê xwedî. Bi rastî tu baş ewidiyê ser bî me tu emrekî jî got tu li vî gundî jiyan jî dike yan tu li vî gundî dimîne. Ziman yek carê xuyanî nake got tu ji Kobanê yî. Ez li vir bi vî zimanî diştexlim. Bes wexta ez darim bajarê xwe, welatê xwe ez bi zimanê wan diştexlim. Ke eno ez ne ji vir im. Tu ji kengî neçûyî Kobanê? Quran heyê ev çar heyv in ez neçûme. Bes berî vê wextê ez çar sala neçûm. Cew nexweş bû, rê nexweş bûn. Ez nika û biçiyama. Bes hey ev çar heyviyê min ez ji wir hatim. Ez çûm cem xwediyê xwe, mala bavê min wan giş eşîra min li wir ê. Yanî wekî dîtir jî bêguman di hatî vê de jî nesîb çilo çêbû yanî ji Kobanê û vê de û yanî. Ew nesîb nesîb wilo çêbû. Nesîb abir li hudûdê. Erê erê wela nesîb yanî tê her Kobanî wê Kobanî bê vir û tê yanî hew nesîb yanî şexlî tê nabî. Karê tu di hundirê gund dike, berê te çi kar dikir, ana tu çi karî dike di hundirê gundê, tu roja xwe çilo derbas dike? Berê ew berê berê rçû ê ana zarok in silamê min dar bavê zarokê min dar di misewsif di kar dikî ê min jî dikanek heyê ez û zarokê xwe li ber in ê darin medresê û karê me yê Sûriyê ev e yanî tê hevîr bike û tê nan lê xwe û firavîn û kar û mal jiyana me wilo derbas dibî. Erê Xwedê. Ji xwe me te nûr dî vê ketî bû jî lê bibûnîn te behs kir jî te got îro ez nan lê naxim roj na ez lê dixim roj da ez lê naxim. Kî te fêrî lêxistina nan kir? Ez hatim vê malê bil adeyê me cem me Kobanî te nûr tune ne. Nan lê naxin nanê em jê dibin nanê tîrî. Bi dar nan lê dixin, nanê sêlê. Çima te nûr tune ne. Bes ez hatim vê malê, me tika zarokê min wê nan lê dixist. Ez ji xwe re ez ji wê elimîm. Elimîm hevîr, ez elimîm nan, me tika zarokê min. Erê bi Xwedê. Yanî weko destpêkê jî me qal kir jî. Tu bigo tiştên jî te ji wan girt wekî lêxistina nan. Got te tiştnî jî fêrî wan kir yanî wekî xelkê Kobanê ew tiştê hûn dikin hundirê Kobanê dî jî. Erê we tiştê me hundirê Kobanê dikir wek nan mesela wek edet bes tu nikanî edetê Kobanî bîn vir û ê vir bibe wir. Belê. Tu. Ê wekî xwarina wilo. E wek xwarina e wek xwarinê yanî wek tûjbûn xelkê me yê Kobanê gelkî dixwin ê me li vir dixwin. Ez ez û zarokê xwe tev de em dixwin û nan. Nanê tîrî ez lê dixim. Ê vay ez jî li vir elmî nayê tenûrê bes ez darim wir firna kehreba heyî. Ez li wir nanê li vir lê dixim edan li wir jî lê dixim. E. Firna kehreba xweş ya firna me ya nehûl. Ê ma heye a tenûrê xweştir ê. Heye a tenûrê xweştir bes a kehreba rehetiya wê heye. Erê rast. E. A kehreba rehetiya wê heye. Saeta wê xweş, saeta te jî xweş be. Sax be, ser çavan. Em kêfxweş jî bûn dîtina te. Gelekî spas ji got em hewan îro li cem xwe te mêvan. Ser çavan. Hela û sehla hûn bi xêr hatine ser çavan. Merhaba ji te re. Merhaba û serçava gelkî xêr hatin. Xêra Xwedê li te be em dikarin te nas bikin navê te xêr. Navê min Mizgîn Mehmûd Salih. Birayê Mizgîn em destpêkê dixwazin nas bikin emrê te çend sal e li vî gundî çi bû yan na? Bi Xwedê ev gund gundê me ye. Gundê Xeşma mala me îro ye. Û dikaribe hema kalkanê me xutak hatin wan barê vî gundî şikenand û ev gund heyana em tê de ne. Emrê me temen 45 sal e. Emr giş be. Sax be. Û karê me yê zîraetê ye. Ev li gundî jiyana xwe bi zîraetê heywan in îşê wan jiyana xwe derbas dikin. Em nas dikin piranî jî ser zîraetê te behsa heywana kir û bûn wekî malbat. Heywanê we hene tune nûn xwe. Xwedê me teqrîben 25 serî kulek li cem min in û medcena mirîşka li cem min e û karê zîraetê bîr û avdan û. Ew kulekên cem te hûn ji bo malbatê xwe dî dikin, ji bo we ye, hûn jê rajin mesela mas, penêr yan ji bo tîcaretê, firotinê? Bi xwedê ji bo qatixê malê ye, ji bo em berxwe er ne gelek e 25 serî ne hew. Erê wan. Me cenatê te behs kir di gundê yan ji dervî gundê? Ji dervî gundê. Ser meşrûyê min e kîlometrek dûrî gundê. Ji bo bêhin ma bêhinê wan û neyê gundiya wan rast. Yê girêdayî gund e qeza me. Girêdayî gund e. Û bi kar tînin û bi kar nayînin tu dî piraniya mecinên di herêmê de jî dibi gocarê wan digirin jî aw aw. Ana îro ro hema me me sekinandî ji ber vê dolar nirxî bilind bûyî û û mesrûf giran bûyî. Ne nema ne bi amir re diwefe û nema ne bi mirebî re diwefe. Heya mazot jî vê derbê ji ser mecenê me qut kirin yanî. Erê wala. Yanî ana teqrîben sekinî got. Sekinî ye. Nema tişxul nefs teqrîben mehek bûyî em sekinî bi carekê re. Karê wê zîraetê çawa ye? Tu ji destpêkê de di zîraetê de kar dikî yan ev bû çend salê? Ji 91 di bîr li cem me ye. Karê me zîraet bû û û heyana berdewam dikin. Û îsal jî gelekî weda zehmet e. Mazot tune, hevala heyana mazot nedayê me. Yani li gor muzari'ê mentiqî teqrîben 500 muzari hene. Heyana dora a muzari'a gihay sed, sed û deha, sed û bîstayê. Ana ê te eqda te heye bi erd? Bîran ruxsa û nîzamê cem. Ala sa serê sedî dolmê 30 litrî bidin me. Û heyana tiştek nekahayê me. Û xwedê em bi maz perê ê ê ê mazota 1200 em dikirin û pê erdê xwe avdin. Yani wekî saziya çandiniyê jî ji wan negotin wê kengî dest pê bikin belavkirina mazotê ji bo gundan. Dest pê kirine ev serê heyvekê dest pê kirine. Ê mazot nayê ji jor di mazot nayê. Rojê sarî cek tê du muzari û sê muzari û çar muzari û pênc muzari. Ewa wan dimeşîn rona heye û rona tune ye. Yanî wan ji we re sedem diyar nekir ku êrîşên dewleta Tirk li ser binsazî yan bunyetehtiyê çêbû, li ser ciyê bitrolê çêbûn, ev yek dihêle ku bitrol belav bibe bi kêmanî yanî hindik belav bibe yan dereng bimîne heta belav bibe. Ew êrîşa ew êrîşa Tirka beriya 15 20 roja bû. Berî wê jî ku Tetfiye El Hesekê heye, em Tetfiye El Hesekê diwezîînin. Belê, tewzî. E, tewzî. Ê ala esas dehê mehê heya 15 mehê xilas bil Hesekê. Û ew derba a lê jî a 19 mehê de ew jî ala esas çareser bû yanî baş bû yanî mazot gerek were. Û wê re jî em çûn me gilî jî kir li zîraa me got yaxî em yanî zadê me ma bê av man. Got welleh hevala got we'd dayî me ji 15 mehê û pêve ala esas rojê çar sarî ca û pênc sarî ca tetfiya Hesekê xilas bi. Ê va me 20 û di dê mehê jî qulipandiye va wextê hingê bigên bîstê mehê 19 mehê me qulipandiye. Heyana tu mazot nehatiye. Wekî dîtir jî yanî erdê te behs kir bêguman erd hûn av didin ji ber ku tu behsa mazotê dikî yanî erd neêdî ye. Tu piraniya roja xwe çilo derbas dikî tu avdaniyê dikî tu çi dikî? Xwedê avdaniyê ye. Avdaniyê. Teqrîben kesê av dide meselen em dixwazin nas bikin çend dolim erd dijî û tu çend saeta av dide tu nav erd dimîne te Felah girtinê negirtinê te cotkar girtî negirtî ji bo erd yan tu bi xwe pê radî? Na felah heye. Bîra me 150 dolim e. Tiştê ji me re mesmûh li gor ruxseta hevala ji me re çêkiriye 180 dolim e. Ew em kirî gelim û û ma em avdana xwe dikin yanî bi mazota bi xwe yanî ne arzan e. Di seranserî salê de jî hûn erd yanî bi salê bi şekil am de dibêjim hûn erd Çi diçînin genim tenê yê yan hûn dikin bexçe carê hûn dikin genim efwan garis? Xwedê te dî zirîeta şitwî heye wa seyfê heye. A şitwî genimê nîskin, nokin, cehê ev tiştanan e. Ê seyfî welahi seyfî mer nawefe. Seyfî em çê dikin ji ber kurma em newêrin û em tirsin mazot nemîn û hewloyî. Yani em di tirsê de ne. Ê a şitwî em genima çê dikin û ceha çê dikin û nîska çê dikin. Em dibênim ava xwe bidinê mesela em aveke dida bindê baranek di dij lê kê wê xwe xilas ke yanî. Ê li gor wed'ê me îro ro dem tê de ne. Erê yanî çi pirsgirêkî çi mane ku hûn bexçakî çêkin ji bo hema hûn rajin Çê dikin bexçe. sebzeyê malê yan şîka yan. Em havînî çê dikin. Em bexça ji xwe çê dikin du dolma çê dikin dolm û nîvekê sê dolma çê dikin. Îsal me deh dolm ev xirtik çêkirin dolme. Ê xwedê belkî 3000 dolar me lê da em ser dixisirîn jî. Ev mêşikê lê xist ev duba belbeyda mêşika spî. Xwedê lê xist û me kir nekir şer pêr nebû me rabû dev cê berra. Saeta te xweş be. Em kêfxweş bûm dîtina te bi naskirina te. Gelekî spas. Ser çava em jî xêrhatina we dikin û qenatê we ser sera û ser çava. Bînerê me em li vê didigên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me û gund zanên em li gundê Xeşmayê bûn jî. Hinek agahî û hinek zanyarî derbarê vî gundî jî. Gundê Xeşma dikeve li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê derdora 30 kîlometrî heta 32 kîlometra. Xelkê vî gundî ji eşîreya Sorkan e her wiha Simêlan e jî di hundirê vî gundî de. Gundekî biçûk e yanî malê di hundirê wê de jî derdora şeş mala heye heft mala yanî li vê derdorê ye. Çargoşeya gund jî derdora 1500 dolimî heta 2000 dolim erd jî hev hinek agahî em kêfxweş jî bûn bi dîtina vî xelkê vî gundî bi naskirina wan bi dan û stendina ku Me li gel wan kir jî hêvîdar im ku we jî kêliyên xweşî bi me re derbas kir. Bendî me bin heftiyeke bê bi xelekeke nû li gundekî nû ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.